Merheba ji we re xwişk û birayên delal. Ev dersa me ya çardehê ye ji gotinên pêşiyan yê Fransa, yê Fransiza. Em ê eslê we, orîjînala we bixwînî û wergerînî wergerînî zimanê me yê kurdî. Dibêje On peut haïr le le péché le péché et aimer le pécheur pécheur. On peut haïr le péché et aimer le pécheur. Mû dikare nefretê ji neqenciyê bike lê belê dilê mû mîne bi neqencovo. Yanî mirovek hebe neqenc neqenc e, neqenciyê dike, lazim e yanî mû mû dikare nefretê ji wê neqenciya wî bike lê belê mû hez ji wî bike. Dilê mû bimîne bi wî va. Weke çi? Mesela em bîjî zelamik bikeve, mirovek bikeve bîrekê de, lazim e dilê mû mîne bi wî zelamê va ew ê ketî bîrê de û mû mû jî kuça netavje ser wî û kuça netavje wê bîrê de û li serê wî bera û kuça serê wî nede. Heçî neqencî ye weke bîrekê ye, weke çalekê ye, çalek ya xirab e û însan dikeve li wê çalê de tişta xirab dike. Mû dikare dilê mû mîne bi wa wî ne wî kesê neqenc va, wî kesê ku sûc kirî, xirabî kirî va, lê belê mû nefretêş ne wê neqenciyê bike. Nefretêş neqenciyê bike, lê belê nefretêş neqenco neke. Yanî ew jî mû mîne hîviya wî heta poşman bibe û vegerî ji wê neqenciya xwe, dîsa mû yanî mihebetê bide wî, mû heş wî bike. Yanî netîce mû heş neqenciyê neke lê mû kore heş neqenca bike. Yanî wextê ku dest ji wê neqenciya xwe berdaya mû yanî ew jî weke însanek normal weke însanek yanî wek we her kesê mû wî jî bihesibîne. Dibêje nul ne sait mieux que l'âne ou le bas le bas blesse. Nul ne sait mieux que l'âne ou le bas blesse. Dibêje ti kes wey kerê nizane ko kurtanê wî ji kwî de digire. Ew kurtanê manê ma ew semera ew kurtanê mûl kerê dike car heye laşê wî bigire. Yanî laşê wî pişta wî birîndar bike. Ti kes wê kerê nizane ka kurtanê wî ji kû de wî digire, kurtanê wî kû de li kû de laşê wî dixwînî dike, kul dike. Yanî her kes derdê xwe pêtir dizane. Ji her kesê pêtir ze'fê xwe, meziyetê xwe, derdê xwe ji her kesên di pêtir zane. Dibêje nul bien sans peine. Nul bien sans peine bê emek Nemek nabe, nemekê, nîmetê bê emek nabe, bê xebat nabe. Her divê tu xwe biêşînî, xwêh bidî û em bijî mînî bîxew heta ku te emek dest xwe bêxî û nexêr nemek yanî nîmetê dest xwe bêxî. Yanî nîmeta bê te'b Bê eziyet nabe. Bêje, Il faut éprouver les amis aux petits, aux petites occasions et les employer aux grandes. Il faut éprouver les amis aux petites occasions et les employer aux grandes. Divê mirov dostên xwe tecrûbê biçûk re biceribîne. Tecrûb tiştê şoxlê biçûk re biçûk re biceribîne li belê şoxlê mezin li wa hay bide. Ewil mûl şoxlê biçûk de wa biceribîne û ka dostê ma ye safî ne ne dostê ma ye safî ne piştî hingê mû wa bişoxilîne li îşê giran de îşê muhîm de mû wa hingê bişoxilîne. Heta mûl îşên biçûk û deverên biçûk wa neceribîne, tecrûbe neke, îmtihan neke, lazim e mûl deverên mezin de wa neşixulîne û mesûliyetên mezin nede wa. Ewlehiya xwe li wan neyînin deverên mezin de. Bêje, Celui qui est trop endormi doit prendre, prendre garde à la, à la fourmi, à la fourmi. Bêje, ew kesê ku zîde dirazîn, zîde li tembel in, zîde xew dikin, zîde dirazîn, dirazîn, lazim e îbretêş mêriyê bigire. Ka mêrî çiqa xebatkar e. Yanî mirovek yanî xew xewkar, xew xew gele gele xewûk û gele razî lazim e îbretêş mêriyê bigire. Komêrî çiqo zû radibe û çiqo heta êvarê dixebite û rizqê xwe dicevîne û êvarê jî diçe li hêlîna xwe de îstirahetê dike, lazim e îbretê ji mêriyê bigire. Dibêje, On ne saurait faire une omelette sans casser des œufs. On ne saurait faire une omelette sans casser des œufs. Heta te hêka neşkenî, tu nika hêrûnê bixwî. Heta tu hêka neşkenî, tu nika hêrûnê omletê bixwî. Yanî omletxwarina pî hêkşkenandin tenîne. Yanî divê te mesrefê bikî, divê te xwe biêşînî heta te tişt keda baş bixwî. Belê, bêje l'activité amère de la prospérité. L'activité amère de la prospérité bêje aktivîte yani hereket, fealiyet dayika seadetê ye. Yani kudê xebat wê de seadet, l'activité yani aktivîte xebat amère de la prospérité yani dayika serkaniya serkaniya seadetê xebate û herekete. Bêje, mieux vaut glisser du pied que de la langue. Mieux vaut glisser du pied que de la langue. Bêje şemitandina lingî çêtir e şemitandina zimanî. Şûna zimanê mo bixelite, tiştek nebaş bêje, bila lingê mo bişamite, bila mo erdê bikeve û derê ya mo bêşî jî, lê belê bêje şemitandina lingî û çêtir e, bêzerartir e şemitandina zimanî. Dêtê mo ezmanê mo cana dixelitê, dixelite û mo tiştê xeta, tiştê nebaş dibêje, bila lingê te bixelite, bila lingê te bişemite û te li erdê bikevî, lê bila zimanê te neşemite, zimanê te xetayê neke, hoş zimanê xwe hebe. Belê. Dibêje, deux avis valent mieux qu'un. Deux avis valent mieux qu'un. Dibêje du raman, du fikir ji fikrekê çêtir e. Sê fikir ji du fikira çêtir e. Lazim e mû hevdu bişêwire. Mû fikrên xwe dêne hûlê li derheqê meselekê de fikrên xwe dêne hûlê heta ew mesele ronahî bibe, eşkere bibe xwe yanî mûnê ça wê îşê pey bîne, pey neyne, lazim e û bike neke, bije di fikir, di raman ji ramankê çêtir e. Wê heşko mesela em bije eynikik, neynikik hebe mû pêşiya xwe dibîne. Wextê mû du eynik hebe, mûnê hem pêşiya xwe hem pişta xwe bibîne. Yanî bi eynikê re mû pêşiya xwe tine dibîne, lê belê du eynika mû hem pêşiya xwe hem paşiya xwe dibîne. Yanî eynî her fikreke weke neynikik e, weke eynikik e, yanî çiqa eyne zîde bibe mûnê pêtir wê meselê, yanî mûnê pêtir xwe xwe nas bike, xwe bibîne. Pêşiya xwe bibîne, pêş milê xwe mule rastê bibîne, çepê xwe bibîne, welî ha bije di raman ji ramanekê çêtir e, sê raman ji di ramana çêtir e, çar raman ji sê ramana çêtir e, çiqa raman û fikir zêde bibin ewqa mû pêş pêşiya xwe bêhtir dibîne. Wey mesela bijî Eletrîko desto el fenerî eletrîko desto em bijî pîlîk tî da be ronahiyê biçûk e. Wextê bî te di pîl dan piş hevû de hingê ronahiyê wê bêhtir dibe. Te kir sê pîl, çar pîl, pênc pîl yê bî batarya yê hingê bêhtir pîşiya te dûrtir ronahî kir. Fikir cî weke her fikrekê weke pîlekê. Belê wextê kete piş hebû de ronahiya wê zîde dibe. Belê dibêje La petite cause produit la grand effet. Dibêje la petite cause produit la grand effet. Dibêje Yanî sebebên sebebên biçûk netîcên mezin tîne wicûdê. Sebebên biçûk netîcên mezin tîne meydanê tînin holê. Yanî sebebiyata tiştên mezin dike. Divê mû tiştê biçûk tişta biçûk nebîne. Sebeba wesîla divê mû biçûk nebîne muhtemel e ew tiştên netîcên mezin hasil bikin bînin meydanê. Bêje poxt poxt fermê. Le diable s'en va pour fermer le diable s'en va. Bila deriyê te bila deriyê te girtî be şeytan ji wê dê bireve. Bila deriyê te girtî be şeytan ji wê dê bireve. Ha yanî çawa bije deriyê xwe bigire cîranê xwe diz nehesibîne. Deriyê xwe spehî bigire, cîranê xwe cîranê xwe diz nehesibîne. Yanî deriyê te bila girtî be, tedbîra te bila girtî be û bila şeytan defteva neyê, yanî zerarê nede te mirovê neqenc. Belê. Dibêje, Il ne sert à rien de montrer la dent lorsqu'on est aidant. Dibêje il ne sert à rien de montrer la dent lorsqu'on est aidant. Aidante. Dibêje wextê ku diranê te tine be, tine be, diranê te hilkirî be, diran, diranê te tine be, şanîdana dinana feyde nade. Mirovê yanî kî şanîdana dinana feyde dide, dide wî, wextê dinanê wî hebin. Wextê dinanê te Tine bin, werayî bin, hilkirî bin, a te dinanê xwe şonê xelkê bidî, feyda wê nake. Yanî go rojekê yekê şê dipirsî, go navê te çi ye? Go navê min Mulayîm e. Mulayîm mana mirovê nerm, sernerm e, mirovê nerm e, mirovê helîm e Mulayîm. Go gelo ma qet te hişk bî çi tê çi bikî? Ti hişk bî çi ji destê te va tê? Yanî kengê feyda şanîdana dinana didi ma wextê ku dinanê ma hebin. Wextê ku dinanê te werayî bin, ti pê dinan bî, ti pê quwet bî, feyda tehdîda te nake, te insana tehdîd bikî, tu bijî ez ê çavê te derînim, ez ê serê te bişkênim û ez ê lingê te bişkênim, feyda wê nake. Bêje kengê şanîdana didana dinana feyde dide wextê ku dinanê te newerayî bin, dinanê te neketî bin. Wextê dinanê te ketî bi tu pî dinan bî, şanîdana dinana feyde nade te. Dibêje une vient, il vient un temps que la vache ont besoin de leur que il vient un temps que la vache ont besoin de leur que bêje rojik welî tê û em bijî çêlek û go jî hewceyî dûfkê xwe dibin. Yanî roj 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 heye bê heywan em bijî go û çêlek jî hewceyî dûfkê xwe bibin. Yanî lazim e mû ti kes ti tiştê xwe biçûk nebîne. Ti alet û edewatên xwe, arac û gerecê xwe biçûk nebîne û îmkanê xwe biçûk nebîne, roj heye ew tiştê biçûk jî mo hewce bibe feydê bide mo. Bêje si vous donnez de l'avoine à un âne, il vous paniera d'un coup de pied. Bêje heger te ce bidî kerê, ce bidî kerê dêhn bidî ce bidî, rojekê were ew ê pehîna li te bide, yê bê te pehîna. Însanê neqenc, însanê ehmeq weke kerê ye. Ti qencê li we bikî, roj heye, ti qenca zêde li we bikî, roj heye, rojê roj heye bê, ew bên te pehîna. Bêje hege hûn ce bidî, yanî ce yolaf bidî kerê, bidî kerekê, il vous payera d'un coup de pied. Ew ê ew ê çawa deynê hewa bide pehîna. Yê çawa mukafata hewa bide qencê hewa bîne cih bi dayîna ê pehîna bê hewa. Il n'y a que la fou qui ne change pas d'idée. Bêje inciq mirovê ehmeq fikra xwe neguherin. Inciq mirovê bêaqil fikra xwe neguherin. Yanî fikirguherandin tiştek normal e, tiştek yanî adî ye, tiştek normal e. Yanî Encax kî fikra xwe naguhere, kî fikra wî sabit e, her wextê ser fikr yek fikrê ye, mirovê bê aqil, mirovê bê ehmeq, mirovê ehmeq, mirovê bi aqil muhtemel e fikra xwe zeman re biguhere, fikrê di yanî ji xwe re bigire, ders fikra xwe ya berê berde. Il n'y a que le le fou, encax mirovê dîn, mirovê ehmeq qui ne change pas d'idée, encax fikra xwe neguhere. Mirovê dîn encax fikra xwe neguherin. La mauvaise compagnie corrompt la bonne mœurs. La mauvaise compagnie corrompt la bonne mœurs. Bêje. Hovaliya hovaliya bi neqenca re hovaliya neqenca exlaqê spehî xira dike. Hovaliya neqenca exlaqê spehî xira dike. Xwişk û birayên ezîz bila vedê bisekine, vîdyo me dirêj bî, heta derseke me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.